Cem mêvanê xwe yî stûdyo birêz Mihemed Selîm çirokaya siyasetmedar dest pê dikim xêr hatina te dikim li stûdyoya Arkê. Birêz destpêkê de eger tu li ser em bêjin rojbûna Tirkiyê li ser encamdana operasyona xwe ya bejayî tu bike heta çi radeyekê Tirkiye cidî ye li ser encamdana operasyona bejayî kerem bike. Erê. We zanî kî Tirkiye berê ew teqandinê Îstanbulê Dîsa programê ya heye dibêje ez naxwazim, ez diçûm, îşew ez têm, paşê yek roj ez têm, wisa hemû her roj heye. Paşê Îstanbulê de yek bomba teqî. Bomba teqî îro îsbat bû kî yanî ew jinik û tekilê wê PKK tune ye. Tekilê wê DAIŞ heye, tekilê wê OSO heye, ew bin emrê Tirkan bû. Oso. Dîsa berdewam dike yanî yek bahane bibîne. Bahane. Tabi yanî netîcet Tirk naxwazi kî Kurdê Sûriye xwedeyê yek statû bû. Ew naxwazî. Dibêje Başûrê Kurdistan yek statû heye federasyon. Viraz eger yek statû çê dibe Kurdê me ew dixwazî. Ew were dibêje yani hem naxwazî Başûrê Kurdistan federasyon bû, tam federasyon bû. Hem iz Başûrê Kurdistan, Rojavayê Kurdistan naxwazî kî wisa bû. Wisa yek bahane dixwazî. Ew Tirkan normal ew dixwazî. Tirkan dixwazî aslında Kerkük iz bigirî, Musul iz bigirî, federasyonê biraz xerab bikî. Ew armancê dewletê Tirk e. Ama em Kurd çi bikin? Baş birêz berî ku em bên ser pirsyara ku divê Kurd çi bikin û Tevgera Kurdî Rojavayê Kurdistanê çi bike ji bo parastina navçeyên Kurdiyên mayî li Rojavayê Kurdistanê. Te got Tirkiye li bahaneyan digerin da ku êrîşî Kurdan bikin li Rojavayê Kurdistanê. Ji xwe her kes dizane PKK Rojavayê Kurdistanê birêve dibe di riya baskên bi ser wê ve. Bi nerîna te heta çi radeyekê hem PKK û hem baskên bi ser ve li Rojavayê Kurdistanê bahaneyan dirûst dikin ji Tirkiyê re heta ku Tirkiye rûj be û û em bêjin êrîşa xwe li ser Rojavayê Kurdistanê encam bide. Erê yanî ez te re bêjim pkk her roj dixwazî bahane bi destê Tirkan. Mesela Rojava pkk her meh her hefte Meş çê dike. Resmê Ocalan bilind dike, sloganê PKK bilind dike, her tişt serê PKK bide destê Tirkan. Tirkan ew yani zaten Tirkan dünya re dibêje, NATO re dibêje, Amerika dibêje, Ewropa re dibêje ki PKK û PYD yek e. Amerika, Ewropa dibêje na işte PYD tişt na. Paşê Mêş çê dike, resmê Ocalan, sloganê Ocalan, her tiştê PKK çê dike, em Tirkiye hemû digirî, dide NATO, dide Ewropa, dide Amerîka. Her roj bahane dide. Yek. Duyemîn, yanî PYD hata îro, hata îro. Çima Hemû rêxistinê Kurdan dawet nekir, hemû rêxistinê Kurdan hewra yek koalîsyon çênekir, hemû negot ki ez bo Kurdan ew tişt dixwazim. Wextêk ew çênake, hemû Tirk çi dixwazî weke ew kir, Tirk jî diçû îro Amerîka got na, sibê belkî bêje erê. Wisa yek tişt heye yanî Mesele PYD yanî eger kî ew qafara diçû ya Sûriye tê tişt xelas dibe ya ez Tirkiye diçû. Bo ew qafa başka riya sêyemîn tune ye. Riya sêyemîn îz ew ye. Çi wext Kurdistan yanî Rojava Kurdistanet hemû rêxistinê Kurd yek koalîsyon çêkir û tekiliyê Rojava û Kurdistan baş dibe, hev re dişuxilî, belkî dinya destek dide me, Tirkiz nikarî were welatê me. Ama wextik ew çênîbû du rê heye, ya Sûriye tê ya Tirkiye diçû Belê. Tişt xelas dike. Baş. Tor te guhdar kir. Eger nerîna te dixwazim bizanibim dibêje yanî Amerîka bi tenê berjewendiyên xwe diparêze. Her wiha Rûsya ji bo parastina rejîma Esed em bêjin daxwaza yan jî dibe rêgir li pêş encamdana operasyon. Nerîna te di vê derbarê de û tu çawa helwêstên navdewletî bi taybetî Amerîka û Rûsya tu dixwînî? Ez dibêjim Rûsya, Îran naxwazî kî Tirk biçû. Tirkan re dibêje hemû teslîmê Tirk dibêje Tirkan re dibêje em yani teslîmê rejîm bikim, teslîmê Esad bikim, eskerê Esad wa tê û ew çê bike yani armancê Rusan û Amerîka ew ye. Armanca Amerîka yani ez nizanim heta îro Amerîka mesela dixwazî kî yek federasyon Rojava yek federasyon çê dibe heta îro min nebehîst. Hat çend serê Sûriye civîn çê bû yek roj min nedît kî Amerîka PYD re bêje tu zû were ew civîn na ew rêxistinê Kurd çi tune ye. Amerîka go hemberê DAIŞ'ê PYD şer kir, QSD şer kir, işte girtî pir heye. Em ew were hemberê DAIŞ şer kir, ez ew were destek didim ya. PYD hata îro yani yek proje netewî, yek proje Kurdistanê we tune ye. Eger kî proje netewî we hebû, Hemû rêxistinê Kurd hewra daxîl dike. Rêxistinê Kurd daxîl nike, hemû avit dervê rêxistinê Ereban girt. Ew were PYD'ê yek armancê yana Kurdistanî tune ye. Yani min got qederê ye wisa ye. Amerîka eger kî îzin da Tirkan diçû digirî. Amerîka îzin neda Diçû bîn destê rejîm. Başka qeder ez nabînim bo yan. Yanî bê wergirtina glopa kesk, bê razîbûna Emerîka qet Tirkiye nikare operasyona xwe encam bide. Gor ku Tirkiye dibêje di dema guncaw de ew ê dest bi operasyona xwe bike. Yanî bi tenê gotinan dibêje. Na eger ke Amerîka naxwazî se Tirkan nikarî bikî. Ama ama ez dibêjim serê pkk û Serê pkk û û serê PYD'ê yanî guhdariyê Ocalan dike. Ocalan dixwazî kî Rojavaz bîn destê Tirkan bû. Tu me re dibêjî çi wesîqe tu heye ez te re wesîqe xwe bêjim. Abdullah Ocalan wextê çû Îmraliyê axeftinê Abdullah Ocalan û Hasan Atîla Uğur heye. Ew fîlm heye 65 deqe ye. Dibêje kî hindik îmkan bide me em Rojavayê Kurdistan, Başûrê Kurdistan bidin bin destê we. 22 sal berê ew go îro çi bû? Rojavayê Kurdistan Afrîn çû. Afrîn re heta Qamişlo 40 kîlometre wisa çû ket bin destê Tirkan. Silopîra heta nêzîkê Qandîl 40 kîlometre wisa çû. Tu kanî bêjî 700 kîlometre dirêj 40 kîlometre wisa ket bin destê Tirkan. Hindik ma tu kanî bêjî Şengal re heta Duhok. Heştê Şabî Endamê pkk Turkmen hevra dişuxlî. Viraz yek kanal çêkir. Yanî pîlan Cîbicî dibe. Yanî her kes yanî kanî bibîne. Pîlan vekirî ye. Vekirî ye Tirkiye û Ocalan pkk hevra dişuxlî dixwazî Başûrê Kurdistan, Bakurê Rojavayê Kurdistan bigere bin destê xwe. Belê. Ew Kurdan ew nabînî se paşê deh sal em hemû sêr dikim çi dibe. Belê. Ji xwe te destpêka axiftina xwe de te behsa parastina navçeyên Kurdî yên mayî li Rojavayê Kurdistanê kir. Pêwîst e çi were kirin? Çi ji tevgera Kurdî li Rojavayê Kurdistanê tê xwestin ji bo parastina navçeyên mayî yên Rojavayê Kurdistanê û rêgirîkirin li encamdana vê operasyona beşayî? Yani me go yek rê heye, yek rê bo Rojavayê Kurdistan yek koalisyon lazim e. Yek koalisyon. Çend heb rêxistinê Kurd heye. Hemû ew koalîsyon ca bigir û pêşmergê roj biçû Kurdistan, Başûr Rojavayê Kurdistan û Rojavayê Kurdistan û Kurdistan hevra nêzik bû wekî duqarene nêzik bû tekilê wan çê bû PKK destê xwe Rojava re bigirî û PKK eger ki bin destê Îran nine, bin destê Tirkan nine se PKK adir agirbest çê bikî. Ew wext Kurd kanî difikirî. Wextek çek hebû, weke silah hebû, weke kuştin hebû, teqandîn hebû, bomba hebû, Kurd nikarî bifikirî. Tirkan destê wan silah heye û PKK hemû dinya terorîst îlan kiriye. Wextek tu terorîst bû, yek tişt tu nakir, Tirkan dibêje ew kir, dîsa her kes bawer dikî. Mesela İstanbulê bomba çê bû, yanî PKK berê wekê wisa pir tişt çêkir. Îro PKK nekir se Tirk dibêje PKK kir, hem dinya hem iz xelqê Tirk bawer dike. PKK îro çekê yanî şerê çekdarî nikarî bike. Bakurê Kurdistanê xelas kir, gerîla tune ye. Vira heye. Vira çiya de, ew çiya de xendek çêkir, tunel çêkir, hemû ew zerokê Kurdan kir hundirê tunel, Tirkan ez diçû gaz didî tunel, hemû bikujî. Pratikê PKK ew ye. Qalê Alevî go PKK hindik doktor go hindik Alevî heye yani serkirdê PKK ew wêra ew ez bawer nakim. PKK serkirde yan hema îdeolojiyê sosyalîzm e. Bo ewan Îran hemberê emperyalîzm e. Esad hemberê emperyalîzm e. Ew dibêje mutefîkê me ye. Belê. Mantiq ew ye. Em ew mehkum bikin. Na hundirê PKK tamam hindik Elewî heye ama ew mesela Mustafa Karakusu nebêje ez Elewîyim işte ez ew re dibêje ez sosyalîstim û Amerka hemberê Amerka ye şey İran ez got destek dikim mütefikê min e wisa dibêje. Zor spas ji bo mêvanê min ê stûdyo birêz Mihemed Selîm Çirokaya siyasetmedar û zor spas li ser amadebûna we zor spas li ser amadebûna te.